Temaşevanên Rojava TV hemû dem û çaxên we xweş û geş be. Em bi hêvî ne hemû Kurd li dinyayê bi tev şad û bextewar bin. Em bi hêvî ne hûn li ber ekrana Rojava TV li me temaşe kin, morala me bilind bikin. Em jî serbilind in bi we û em dixwazin çanda bav û kala hûn bi me re par vekin, em çanda bav û kala nu bikin ji va nifşî tê re rojek bibe va nifşa wê lê xwedî bi derkeve çanda xwe biparêze. Em bi teşiya dengbêjiyê dest bi destanên kurdî dikin. Teşiya dengbêjiyê hemû destanên kurdî nû dike, bi bîr tîne, gom ve tîne. Teşiya dengbêjiyê zelal dike çanda bav û kala, dîroka bav û kala. Di dengbêjiyê de hemû tişt tê naskirin û tê xuyakirin, tê zelalkirin. Dengbêjî hebûn û nebûna me ye, ji bo me Kurda pîroz e, qudsal e. Çand tê de tê naskirin, dîrok tê de tê naskirin, taxim û sînor, erdnîgarî, Hebûn û tunebûn, evîna kurdî, evîna bi rastî evîna bav û kala tê naskirin. Dost û dijmin, şer û duguş, qehremanên me hemû di dengbêjiyê de tên zelalkirin û tên naskirin. Ji ber wê jî teşiya dengbêjiyê bi derket karibe va dîrokê, va çandê biparêze. Xelek bi xelek ji we re pêşkêş dike û em bi hêvî ne hûn jî morala me bilind bikin, xwedî li çanda xwe bi derkevin. Em îro derbasî xeleka 27an dibin. Destana herî bilind, herî navdar di dinyê de. Mem û Zîn. Mem û Zîn Destanek kurdî ye, evîna bav û kala ye, evîna bi rastî ye, li dinyayê bi tev bela ye, xuya ye, tê naskirin, destana kurda ye. Mem û Zîn. Mem û Zîn evîna di hundir dila de ye. Heya çerxa felekê şên e, wê tim berxwe bide, destana Mem û Zînê destanek kurdî ye. Mem û Zîn. Xwedan bendê hev û bi miha bi sala pê hev ketin, bi şopê hev ketin, hev di dîtin û li dawiyê negiştin mirazê xwe, bê miraz ji dinyayê bar kirin, hema sedemin hebûn ketin navberê wan hew ji hev qetandin. Bekoyê Ewan. Destana Mem û Zînê hemû hunermenda dengbêja yên navdar li çar parçe Kurdistanê, li tûmî cîhanê gotine. Lê hema her yekî bi rengekî gotiye û nivîskaran nivîsandine wek nivîskarê mezin Ehmedê Xanî wî jî nivîsand, nivîskar Mihemed Seîd Ramadan Bûtî wî jî wergeran terceme kir bi zimanê erebî û gelek hunermenda Mem û Zîn gotin. Ji ber wê jî me xwest em carek din bi rêya teşiya dengbêjiyê em Mem û Zînê bêjin ji va nifşî tê re xiya bikin Mem û Zîn kî ne. Lê gelek Çîrokek navdar e wek Colî Ramêt û gelek aşiq meşûqiyên hatine dinyayê lê hema kesî wek Mem û Zînê nav neda, deng neda. Bi xeleka 27an em ê dest bi destana Mem û Zînê bikin. Mem û Zîn kî ne? Ji ku ne? Ji ku hatin? Çû hevdi dîtin û çû berê xwe dan diyarê rehmetê vê bext û vê miraz. Di sala 1393an de ev bûyera, ev çîroka hate çêkirin. Em ê destpêkê ji bajarê Muxribê de dest pê bikin. Bajarê Mixribê her nivîskarine û her dengbêjna hunermendna bi rengekî xuya kirine. Hin dibêjin nêzî Cezîra Botanê derdora Mardînê ye û hin jî dibêjin li ser bajarê Îstanbulê dibên bajarê Mixriban. Gor erdnîgarî tê xuyakirin wek bajarê Îstanbulê ye. Di wa demê de Kurdan li Îstanbulê jî hukum dikir. Navberê Cezîra Botan û navberê bajarê Mixriban bi qonaqê şeş mehan e. Bi hespan berê diçûn navberê wan şeş meh hene. Xudanê bajarê Mixribê sê bira ne. Ê mezin Yalmaz Beg e, Emrê xwe li 99 e. Temenê wî li 99 e. Yê ji wî biçûktir Mîr Xankan e. Temenê wî, emrê wî li 77 e. Yê ji wî çûktir Alîm Beg e. Temenê wî, emrê wî li 65 e. Her yekî ji van di sê jin birine, tu were Û caqê wan kûr e warendan e. Zarikî ji wan peyda bû tune ye. Rojekê li qesra rengîn Burca Belek dayra giran rûniştine, lê xarzi derin malê xalane, birazi derin malê apane. Hemû kes derin ba hev roja cejna qurbanê ye, kes li dûr van nabê xiyane. Di hundir xwe de dişewitin, dibe gurgurê hêstiran diweşin ji çavê van e. Bi hev re dibêjin, Ger em bimirin, bajarê Mixribê wê bimînê vê beg û vê siltan e. Bajarê Mixribê bajarekî mezin e, pîrî pan e, ezîmî nîşan e, di ser re bi mij û dîman e, di binir re derya amiyan e. Bajarê Mixribê li ser piştê heft çiya dînan e. Bi 366 mehelan e. Her mehelikê tê de menberê di mizgefta û camîya venan e, neçelê serî mizgefta ji zêrî etman e. Di bajarî Muxribê de heye Qesra Rengîn Birca Belek Dayra Giran e. Qesra Rengîn Birca Belek Dayra Giran li ser heft taqan e. Yalî rojhilat Bi kevirê yalmaz e. Yalî başûr bi kevirê yaqût e. Yalî rojhilat bi kevirê cewher e. Yalî bakur bi lu'lu' e, bi mircan e. Li her kuşakê gulakî zêrî tê de dînan e. Em ê vegerin ser mal mezinê di van me got sê biran e. Malî vanî pir in. Gelek bi xezna û bi defînan e. Ji bajarî Mixribê de bigir heya toxim û sînorê cin û pêryan e. Der rojekê ji roja Rebî Alemê her sê bira li hev rûniştine li qesra rengîn Birca Belek dayra giran e. Dengek ji derva de tê wan dengê eyalek xelkê êksikek jinan e. Bi dengekî ban dike dibê law mîrin û law begin û law siltanin û. Îşev min di xewna xwe de dît Xwedê ji we hersê ku didê we zirikî lawan e. Ji we ez nizanim kijan e. Xewnê me ji berê paş de Di ci de ne, ne bi derewan e. Û ê îcaqî we şên dikê navê wê Hizîr Xatîn e, xayînga Şêx Ehmed e, qîza Şêxê Qureyşan e, îcaqê har û dînan e, bawa û tawiyan e, ji senselata ewliya û pêxemberan e. Alwanz Begê li dûr xanirî bî şiqirtê têrî hispirî doxan e. Tê dengê bilbila û şalûran e. Sîncaq û bêraq û erebanê xwe radibin û datên lê dikevin. Bi her du birayê xwe re got, gotinê di vê jinê vê eksikê di cidan e. De were Yalmaz Beg êkê birayê xwe yê biçûk carek din bizewcînê Alîn Begê. Emrê wî li 65 e. Temen li 65 e. Derin jê re xwengah Şêx Ehmed qîza Şêxê Qureyşan e. Kela Mişîn. Ci warê şehîdan e. Derin jê re dixwazin hefsê pey derbengiya bi xwe re dibe. Derin xwazgênciya Huzîr Xatûnê. Kela Mişin cihê şehîdan e. Hec Ehmed ji ber wan Şêx Ehmed radibe wan pêşwazî dike, piştî demekê bi şûn de dibe ser dil û çava hûn hatine li ba min mîvan in. Xwestekê we çi ye ser dil û çavan e. Yalmaz Beg jê re xuya dike dibe em hatine xwezgîna Hizîr Xatûnê xayinga te ji birayê min Alîm Begê re bi qewl û resûlê Xwedê. Sozê dide wek dibêjê qelengê wê dibirin û bi xwe re tînin ji Alîm Begê re. Hizîr Xatûn piştî nehe meha nehe roja Nehe saeta, nehe kêliya çûgê xwe berdidê ser gul û çîçekê xweliyane, tînê zarikî lawane. Dewa zara rojek dudu sisê bi der dixin wêkê navikî lêkin. Bajarê Mixribê bi tev kom dibê, bajar kêf û şahîn e, dewat e, def û dîlan e. Li hev dicivin, li hev kom dibin, êkê navikî li wî zarokî kin, yek dibê navî xwe filan e, î din dibê navî xwe bêvan e. Carkê se dikin, kalikî bi rûyî spî bi wir dikevê. Dibê hîn 40 xwe heyrîne ber zikî hev ketine. Navî xwe Şêxê Biçûk e, Memê Olan e. Nav lê dikin Memê Olan. Piştî Mem çar pênc salî dibe Jê re hicrokê digirin, alim û milakî tînin Memê bi xwandi didin. Salê Memê ji çarda derbasî panza dibe, Mem dixwînê Ilmê Tûrî Sînan e, Meshefa Reş Zenda Evista dixwînê Tewrat, Zabûr, Ancîl û Quran e. Van xitim dike Li Camîya Mewlexanê rojekê ji roja Xwedê li Memê helal dikin aw nêçîrê. Jê re dibêjin ger tu kanê orto tê derbas bê here ji xwe re aw nêçîrê bike li te helal e. Mem bi dilekî şa bi çavekî zîya çend xortî kurda Bi kêlek û bûgrê xwe dixe çek û tivingê di ew nêçîrê radikin, xwarinê xwe, tiştê xwe bi xwe re dibin, xwe amade dikin, hazirtiyê xwe dikin, bi çaw û baniya dikevin ji xwe re li ew nêçîrê digerin. Memî derê rê de rast kalikî tê, Kal bi Memê re dibêje Yewrim, kurê min, tu li vir çi dikî? Tu hatî pê têr û tu vîro ketî. Here, here, dibê di deriyê de, di behrê de tûn hespikî heye, navî xwe kurê behrê şêbûzê rewan e. Hêlikî xwe berf e, hêlikî xwe baran e. Qonaqê şeş meha Qutikê bi rojekê û bi dutiyan e. Her wa tûr heywanî ji xwe re bigir. Tu çi pê têr û tivîre û çawbaniya ketiye. Dewerê ji Memê re dibê xem û qiswetik giran e. Mem vedigerê bi tev peyê kurda vo feq û kemenda bi xwe re tînê. Li ber derya disekinê li ber behrê bi roja dimînê dipê şêbûzê rewên kurê behrêkê çi wextî bi derkevê. Lê feq û kemend di behrê de rêxistine venane piştî demekê şûn de kurê behrê Şêbûzê rewên bi ber feq û kemend de dikevê. Vî heywanî dikişînin De kurê behrê şêbûzê rewanê eynat e. Xûrtê kurda bi tev vî dikişînin nikan ji binî behrê biderînin, ji binî derya biderînin. Dibê çitçitê wê warê sewkêndira diqetê. Heya bi ji avê bi hişkiyê dixînin kes bi kesa namînê. Xûrtê kurda bi xwe re diwestînê. Kurî. Behrê Şêbûzî rewên tînin dikin Necdo Tewlo. Tewlo Necdê di bin qesro rengîn de çê kirine cî hespaye. Cîkî bi taybet ji kurê Behrê Şêbûzî rewên re çê dikê dikê Tewlo Necdo ji bûy şêbûzî rewên. De were kes newirê nêzîkî bûzî rewên bê kî berfê derê li wî dixê dikujê. De feqîr û fiqore pir in mem dibêjê kî konibê bûzî rewên ji min re emel kê ezê çovo têr bikim ji kevrî yoqît û cewher ji zêr û zîvo ji peron e. De feqîr û fiqore pir in, î ber bûzê rewên derê bûzê rewênê lêxê wî bikujê. Kes nikonê wî hespî bûzê rewên emel kê. Memê çore nedî xeber şand ji Şêx Ehmed ji xolê xwe re. Şêxê Qureyşan e. Şêx Ehmed tê jê re derî tewlê vedikin, bûzê rewên xwe qijê dike. Şêx Ehmed bi dengekî bilind qêrnîkê bi ser de datînê di ci de bûzê rewên disekinê. Bi bûzê rewên re dibê tu çi dikê? Evo Meme Memê Olan e, Siltanê bajarê Mixribê xwarzê min e, xwarzê malê Qureyşan e. Dibê heger Giti serî xwe dî nenê li wê dinê tê mehrîm bibê şef'etê Hezretê Muhammed li wê dinê tu nabînê. Wê çoxê bûzê rewên hêrnîkê bi xwe dixînê deng bi ber çaw û baniya dikevê erd û ezman dihezê sîvlekê di xaniya dikevin axê ji ber dîraka diweşînê. Di cih de disekinê Wek mîyo dibê istî xwe dirêj dikê, Şêx Ehmed hefsorê zêrî distira derbas dikê. Ban Memê dikê, dibêjê xorzi were li bûzî rewên siwar be. Sê çar caran tê di dûr bajarî Muxribê re bigerînê. Ji vir û we de tu ku dixwazê bûzî rewênê te biwirgînê. Memê Alan bi xwe Şêbûzî rewên de mijûl bûye, dilşa ye, kêfxweş e, diçe û baniya re digere lê siwar bûye, dinya pê bûye hinguv. Em ê Memê di wir de bêlin, em ê vegerin ser her sê qîzikên pêriyan e. Her sê keçikê di pêriya xwengê hev ne, hatine xwekirine hewzwê Avê. Ji xwe re avjeniyê dikin. Bi derketine ber kevîkî avê, ji xwe re axaftinê dikin, gotina dikin. Navê a mezin Rûban e, a jê çûktir Hêvban e, a herî biçûk Stêrvan e. Bi hev re dibêjin, Xwedê ti kes wek me bi husn û cemal di va dinyayê de çênekiriye. Yên herî çeleng di dinyê de em in e. Em her sê xayîng in e. Xayînga mezin bi a navîn re bi a urte re got, Got tu şaş e xayîngê, got Xwedê zûk dane Husn û cemalê me, çelengbînê me nagînê ber tozê lingî wan e. Toz û kulxanê heft aşa li serê me bê, kulxanê danzeh hemama li serê me bê. Husn û cemalê me nagînê ber tozê lingî wan e. Vê re dibêjin Yek, Siltanê bajarê Mixribê Çeleng Mîr Meşxûl Memê Olan e. A din, Xotîna bajarê Cezîra Botan e. Vê re dibên Zîna Zêdan e. Xwedanê Kemberê Zêrî ye, xwediyê 41 cariyan e. Lê Stêrvan mêjiyê xwe bi ser wan de çû. Bi nermi Pûstikê herd xwîngo rakir û bi der ket ji wan bi dûr ket. Bi dengekî bang kir got xwîn û pûstê we herdiya bi min re ne. Ez î dibim. Ger hîn xwestekê min bi ci nînin, hîn ji min re nebêjin Mem û Zîn li kur in e. Wîn wan negînin hev wan li min nemînin, ez ê pûstê di we bibim, hûn ê şilf civlaq taze li vir bimînin. Vê carê rûban û hêvban li ber digerin, xayîngê em di bextî te de ne, em qîza şahiyê pêriya ne, em ê li vir risa bibin, şivan û gavan û rêwî wê li me mêzekin temaşekin, em vê cil dimînin, Em şilf taze dimînin. Got îne ji min re soz kin. Soz û biryar dan stêrvanê jê re gotin bi soz û qirarê Xwedê bê. Bi sûnda padişê cin û pêriya bê. Em ê Mem û Zînê li te mînin û tê ji xwe re li hisn û cemalê herdiya mêzekê temaşekê. Stêrvan vedigerê postê wan didê wan postê xwe li xwe dikin. Em ê di vir de bi stran werinê. Gerê nemo dilî milyon e, dilî milyon e, dilî milyon e, kekê nemo dilî milyon e, liyon e, liyon e, liyon e. Hindirî min î bi kul kulo girtî jan e, tamar û rêçalo bi ser dil û cigerê min de şax berdane. Ji êvara Xwedê de ez kul û birînê xwe didim ber kew û doxanê lê nabînim çare îmkanê ne derd û ne derman e. Dinya ronik dolabê şev reşanê çep digerê her înankê kes nizanê kî xwediyê kî xwedan e. Xwedê bi sêri da dînê mala her sê qîzikê pêriyan li xwe kirin pûstê kewa firîn li kişîn qatê ezmênî heftan e. Şevê li meqamê nîvê şevê xwe berdan ser bajarê Cezîra Botan e. Ketin kela pûlê ciwarê hîtan e, qesir qonaqa Celaliyan e. Kekê balûzêna xwe danê dîlbera reber xewkirî li ser textikî zêrî û sêniçka bi çar lingikan e. Li ber sêr û linga dibê pirre pirrê mîman û şemedanan e. Sivik ayet xwendin, dîlbera reben rakirin bi tevc û nivîna avêtên binê tabîtê şahiyê pêriyan e. Ji niva ilfirîn ilkişîn qatê ezmênî heftan e. Vê carê xwe berdan ser bajarê Mixriban e ketin devê qesra rengîn birca belek dayira giran e. Li kêlek û bogirê memê kirin misafir û mîvan e. Oy de wêl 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 wêlî wêl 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 wêl. Ji siltanê me kurdan re tim û tim wêl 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 wêl. Xwedê bi ser do dînê mola her sê qîzikê pêriyan ji xwe re sêr kirin, mêze kirin li husn û cemalê van herdiyan e. Piştî demikê bi şûnda sivik ayet xwendin, hûv kirin ser ciyê Memê, Memê çavê xwe vekirin ji xewa şevan e. Balûzêna Xwedayê textikî zêrî bi sê niçka bi çar lingikanê li kêlek û bû girê bûye misafir û mîvan e. Li ber sêr û linga pirre pirrê mîman û şemedanan e. Li ser xew kirê eyal xelkê eksikik jinan e. Mem Robî ket fikr û dişin tîniko giran e. Go eceb bi min bûye xewna şevan e. Go eceb cerbê min derdixîne dayiko pîr her di kukimê dapan e. Eceb bi min dikenê ne'letullah kûr şeytan e. Memê xwend Qul Allahu Ehed Ayetel Kursî ji niva serê dîna ser cotê bolgiya di ser çava ra kişand mi til organ e ay de wêl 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 de wêl wêl felekê neyarê wêl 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 wêl. Xew nehat çavê memê memê ji demikê bi şûnda serî xweş bin min têlê bi derxist hîn pire pirê mîman û şemedanan e. Rabû peya bû li ber serê dîlbero reben sekinî min têl dîna ser ziwê memika nîqab rakir ji hofê çiftê biryan e. Bal û zêna Xwedayê. Xew notê çovê memê piştî bide mikê şûndo serê xwe bi derxist ji bin mitêlê. Bol û zêno xwe doyê hîn pire pirê mîman û şemedonan e. Robû ser xwe peyo bû sekinî li ber serê dîlbero reben ûrxan danî ser ziwê memiko nîqab rokir ji ser çiftê biryan e. Înzar danî ser gurmikê piyan e. Bol û zêno xwe doyê eniyo kolî gewre me'danê zêran e. Biskê berewa li ser henarê rûyo bela vîne fena herîrê kurmane pûzî xwî tirîne xizêmek zêrî pêvayê zincîr li xelek bi ser lêva da berdane Ziwî gulîyo ji dûmê şûpir da heya tûpiqê lingane di po sêri da bi 32 qûro bi 32 rêzo pûr hûrik hûrik li rêz ûnane. Memê xwest zû Romusan bibê ji zîna zêdan e, ji niva ket fikr û dişin tîniko giran e, go eceb cerba min derdixînin dayiko pîr her di kukumê dopan e, ji niva vegerê ser cû nivîna pir û pir pûşman e, ey ay de wêl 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 ay de wêl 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 felekê sîwsizê neyarê wêl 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 wêl. Gerê nemo dilî milyon e, nemo dilî milyon e, nemo dilî milyon e, dilî milyon e, kekê nemo dilî milyon e, lyon e. Xwedê bisêrê do dînê molo her sê qîzikêt pêriyon e, bol û zêno xwedonê. Zîn ji xewa şevo ronebû sivik ayet xwendin hûvkirin ser ciyê zînê zînê çavê xwe vekirin ji xewa şevane. Zînê bal û zêna xwe dayê jê wê do xortikî rûniştiye li ser cû nivîna ketî fikr û dişin tînika giran e. Çengê xwe bi kêrte wek fîcanê berfûrî li ser tepsîk zêrî dînan e. Lêvê xwe sûr û spî ne wek pelê gulan e. Pûzî xwe fîşekê zêrîn e. Biri bijangê xwe mûr in wek herîrê kurman e. Lê vê xwe tenikin, simêl wek perê ni'ama bi ser da şikiyane. Pûrî xwe di ser ev di re wek qedîfane. Zînê bi dengikî ba kir go lo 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 de lo lo Birowo dilî milyone dilî milyone keko dilî milyone dilî milyone. El te dinirem doqimê te ne ê çûlik û şivan o, doqimê te ê beg û wezîr û paşan e. Eyb e ji qehreman û mêrikî wekî te re tu hir û hatî hêla heramiyê li xayinga xwe li zîna zêdan bûye mîvan e. Tema û da mîr Ezîmî şan li derî han e. Xêr nexwazê bajarê Cezîrê pir e, nê xeberê bidin Hesen û Çik û Qere Tacidîn hersê çêlikê şêran e, Xudanê kela polêt qesir qonaqa Celaliyan e. Ê werin laşî te hûr kin bavên devî sîkan û çarşan e. Ay de wêl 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 de wêl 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 wêl. Temo eyb û şerm e ji nav û dengî min re. Ê bibên bi nav û deng bê bibên. Zîn camêro egîdo dawet dike jêvaro xwedê do moso qurmîş dike dikeve kêf û zewqan ey ay de wêl wêl de wêl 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 felekê sîwsizê neyarê wêl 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 wêl. Ê ez zanim ji berê paşta ev bo xwezayîya tebîeta we xurtan e. We egîd û we camêran e, jêvara Xwedê da în dadikevin devê kerxana û meyxanan e. Binê tehir û oraq li ku vexorî bi kunan û bihîzan te şaş kirî rê yolaqê malan e. Eger te rê şaş kirî ez ê peyakî di pêş te kim bila te vegerînê li mal li xwediya li dê û bavan e. Memê wê çaxê bi dengikî ba kir gulê lê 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 xayingê dilî milyon e dilî milyon e Eyb şerm e ji te re jêvara Xwedê da tu li min dixînê şûra peyva û udirman e. Ê ez zanim ji berê poşta ev tebîeta we jina we êksikan e. Binê te soz dayî kijan xortî kijan ewîlî li nav bax û baxçan e. Ji êvara Xwedê de xort û ewîl li serî te kombûne civiyane îşî xwe bi te derbas kirine. Tu hanîne kirine telam û bela destê min de bi ser min de berdane ey ay de wêl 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 felekê sîwsizê neyarê wêl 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 wêl. Temaşevanên Rojava TV. Em spasiya we dikin yên li ber ekrana Rojava TV li me guhdar û temaşe kirine. Em giştin dawiya xelekê. Em ê heftê tê derbasî xelekek din bibin ji destana Mem û Zînê. Mem û Zîn dirêj e, bi xelekekê û didiya bi dawî nabe. Em spasiya we dikin.